Pariyê heram. Seydvanekî li mêrgê dehfikek danîbû. Çengek genim jî li nav dehfikê reşandibû û xwe di nava çîmenan de veşartibû. Bîskek derbas bû, çûçikek gêjik hat xwe li wir danî, li halê seydvan jî ecêmayî ma. Tu çima xwe vedişêrî? Ez zahidekî ji karê dîngê min xwe daya alî, wisa li rexekî li benda rizqê xwe me. Piştî demekê wisa bi hev re peyivîn, çûçikê genimê li erdê reşandî ferq kir. Ev yê kê ne? Vana ê yetîmekî bavî wî rehmet kiriye, emanetî min kiriye. Tu misade dide ez hinkî ji vî genimî bixwim? Na, nabe. Ev malê yetîma ye, emanetî min kiriye ne helal e tu bixwe. Çûçikê bi israr xwest bixwe. Her çiqas seydvan jê re got xwarina malê ne eydê mirovan heram e jî çûçikê guh neda wî. Çûçikê bi îştah xwe xarî ser genim kir, feqet nexasim xwe di nava dehfikê de dît. Hêj nû fehm kir ku ew zilam seydvan e û ji bo wê bigire ev dafik daniye. Hîlekar, sextekar! Mere malê yetîman bi neheqî bixwe avaya halê mere ye ha!